Li bajarê Konya Tirkiyê di encama şerê du malbatên Kurd de ku malbatek ji Qersê yek jî ji Elezîzê ye, du kesan jiyana xwe ji dest da û sê kesên din jî birîndar bûn. Bûyerê li navçeya Karatayê rû da, li gorî zanyariyan sedema bûyerê jî ji ber cihê kayê bûye. Hemû kes dizane ku malbateke bê zirar bûn. Li Qersê jî û li vir jî çi caran eziyeta cîranên xwe nedikirin. Lê belê êrîşkar ku mamosteyê ayînî û xanenişîn bû, dest daye Kilaşînkofê lê dibe ku cure çekekî din jî be. Jin kuştiye û zilamê wê jî kuştiye û teqe li her kesî kiriye. Kesekî jê re gotiye bisekine tu çi dikî? Lê belê gef li wî jî xwariye û gotiye ez ê te jî bikujim. Di bûyerê de kesekî bi navê Nûretîn A ku mamosteyê ayînî bûye teqe li cîranên xwe kiriye û ji malbata Qersê Ayhan Erdemîr û hevjîna vî Mahîzer Erdemîr kuştine. Êrişkarî heman demê êrişî hêzên asayîşê jî kiriye û bi birîndarî hatiye binçavkirin. Di ser mesela kayê sala Çûnê vir de ev mesela kayê heye, ji ber mala me de kayê nebe nebin. Li ser wê meselê çêbûye û pompelî tufek em dibêjin otomatîk pompelî tufek û dabancek li ser wî êrîşkariyê kirine dest xwe. Durum ha wisa xuya dibî. Na vêga tiştekî nijadperesî ew êrîşek nijadperesî ye em nikarin wisa bêjin. Her du komşî ev in, her du jî kurd in. Yek malbata Elazîzî yê din jî malbata Qersê yê. Her du malbat jî kurd in ama kurd in. Vêga tiştekî nijadperestî tune. Li gorî zanyariyan termê her du qurbaniyan dê ji bo bajarê Qersê bêne veguhastin. Di êrişê de heman demê ji malbata Qersê Nayîf Erdemîr û Fîrdews Erdemîr jî birîndar bûne û rewşa Fîrdews Erdemîrê giran e. Tenê rojek beriya Roja Aştiya Cîhanî û di demekê de ku peyamên aştiyê têne belavkirin li bajarê Konyayê du malbatên Kurd ji ber çend telîsên kayê şerê hevdu kirin û du kes hatine kuştin û çend kesekî dî jî birîndar bûn. Şewket Erkî, Rûdaw, Konya.